Mamosta Ehmed Silêman, Mike. Gelek çavdêrên siyasî dibêjin ku êrîşê DAIŞ li ser Kurda şensekî mezin ji Kurda re bû rast. Hişt ku melefê Kurdî, melefê qediya Kurdî li Ewropayê biherike û li gelek ewasimê Xerbê pêşwazî ji siyasetmedarê Kurd û serokê Kurd, serokê partiyê Kurda. Dixwazin vê xalê ji me re gengeşe bike. Tevî tiştê DAIŞ anî serê herêmên Kurdî, Şengalê, li Kobanê, wêran kirin, kuştin. Diplomasiya Kurdî ev şensekî êrîşa DAIŞ ser li ser siyaseta ji derve a encûmenê. Her du xale tu ji me re were şîrove bikî. Spas. Ez dibêjim mentiqe tevayî yanî ev mesela tetarufê tê li pêş didire. Tetarufa dînî pêş didire. Hela tetarufa siyasî ew jî pêş didire. Tetarufa qewmî ew jî pêş didire. Bi talî meşrû'ê tetarufê di musteweyatê xwe bişî didindirê mentiqa Şerqul Ewsat de û ez dibêjim îmtîdadatê wê yê dewlî jî gelekî wa di hingava 20,000 ji Ewropa û Amerîka yê bi muxaberatê Emrîkî dibêjin di nav DAIŞ de ne. Ev ya mana ku çiqas qaîdat di wan dewleta jî çêbûyî û bi talî ev tetewur, tetewurek xetîr li ser alemê gişî. Di aliyê din de ez dibêjim wek Kurd di miftene di çar mentiqa di Şerqul Ewsat de bi tebîa hereka wê yê siyasî hereka ez ne dibêjim demokratî bi qasî ku qabilê ji meseleyê î'tîdalê re bêtir di hindamê wê alîkariyê de yê ji bo mesela mentiqa Şerqul Ewsat bi alî vê teterufê hedekî jê re Kurd Di hereka xwe yê siyasî di wê qewetê de yê, di wê îmkanê de yê, her wiha jî di wê hêviyê de yê li cem mujtemeyê de yê. Û evaya heger hereka siyasî kurdî kare bi vê meyîzê têr teamul bike bi şeklekî baş, ez dibêjim wê îstîfadat mezin bike ku çawa kare bi mewaqi'ê xwe ê dewlî û eleqatê xwe yê diplomasî tetwîr bike. A di dua di mantiqê de jî wê şerîkekî muhim be. Ev şerîk bi xwe dibe sebebê parastina Kurd di mantiqê de û meşrû'ê wî jî bes dimîne. Yanî Kurd ne di wê xewnê de be, di wan ehlama de bê meselê bixwîne. Bi qasî ku waqi'ek heye ne hema teîda Ewropî û teîda Amerîkî û alîkariya wan bi me re, Ewaya qediya me hel kir heger em xwendina me ji waqi'ê me re jî şaş be em li gor wê teserruf nekin. Yanî ne mana xwe ku Emrîkan li pişt me sekin ille em anha karibin eger em bînin bîra xwe xelkê Sûriye em ciz'ek ji xelkê Sûriye ne. 23 milyon Sûrî muanat mezin îro nîvî wî muhacirê di hundir û di derve de. Îro sêr yanî tiltek zêdetir ji Sûriye xera bû û ala esas isdiqaê miletê Sûriye jî zêdî 124 dewlet di alemê de bû. Ev sedaqeta bi sîlah û ev sedaqeta bi pera û ev sedaqeta bi teîda siyasî û ruesaê yanî qiyadatê muarada di Beyt el Ebyad û li filan derê û filan derê hatin istiqbalkirin, lakin bî nefs el weqt wexta li muarada siyasî nikarîbû îdara ezmê bike. Nikarîbû mewqifekî wadih yanî bide xuyakirin çi xelkê xwe sîqeta wan bi xwe bîne, çi bil muqabil mujtemeyê dewlî jî qanî bike bi dewra xwe û mumessilekî û musteqbelekî ji bo Sûriye, ez dibêjim feşilî û hêdî hêdî teracuh dike û bi talî ew tedî bi her îmkanatê xwe em nabînin îro ezma Sûrî anî ber hedef. Ez dibêjim di vir de Kurd vê tecrîbê baş bîne ber çavê xwe, ne hema teîda dewlî ew ê hilûl Emrîkan îro wek me'lûmatê muekked ji Kurdan gotin, nema muhim ji me re elaqeta bi nîzam re bi qasî ki muhim e muhareba DAIŞ. Taban ev meksebek muhim e, lakin silwek ez ne meşrû'ek bim jî li cem Emrîkana û li cem Ewropiya û ez ne wadih bim ki ez çi dixwazim miqabilî ez musteed im şerrê irhabê bikim, irhab xeterek li ser min e mubaşer û li ser alema hur dinyayê gişî de. Bes ez çi karim vê haletê li ser xelkê bi cî bikim, ne tenê ez xwe bi kuştin bidim û şer bikim, miqabilî ku ez bêjim wella bes ez muhareba DAIŞ dikim. Ez ne meşrû'ek im li cem Emrîkana. Li cem Ewropiya, li cem mujtemeyê dewlî û li cem quwê ku dixwazin istiqrara mentiqê, ez dibêjim wê çaxê ez tenê miletê xwe didim wed'ekî xetera bê li ser xwe. Teban evaya tedhiyat ji bo xatirê halat ez gelek cara dibêjim ji bo Sûriya musteqbel e. Heger ji bo mesela demokratiyetê be em hazir in ji her tedhiyê re bigerin. Lakin ev sîraatê ku di Sûriya de heger taifî bin ji bo ku sunne ya elewî bi ser bikevin, heger di îtarê xwe yî dînî de bin û bi talî şerekî di wî îtîcahî de be, mesîhiyet û misilmantî, heger di îtarekî di de heta qewmî bi bibe kurd û ereb ku ji me bê, wexta ku em di wêna dibine cihê ku em nekin ew sîra em nebin şirîkê wêna, ez dibêjim wê çaxê em miletê xwe diparêzin û em gavekê ji bo xatirê Sûriyê heta anha tu meşarî'ê Îqlîmî, tu meşarî'ê dewlî, tu meşarî'ê nih ji mentiqê re, afaqê wan hene, hinek herekat cih heye, ez dibêjim Kurd dibê silav li ser sifra hazir e, min ne kertaya nesîb roja sêşembê wê 12 milyon ji mir derkeve, ez ji îro di li gor 12 milyona serf bikim, ez anha wek xwe serf bikim, gi bû 12 milyon wê çaxê ez jî meşrû'ê îqlîmî, dewlî, musteqbelê Kurd di ra'ya min de Qira'a min jê re ew esas e, ez karim îstîfadê ji tenaqudata bikim, bes hîsabatê min di tewazunekê de be, carna li cem min ji bo parastina Kurd, îro muşteqbelê Sûriye, meşrû'ê Sûriye, ez jî bi wê re ê re min gidirêj dike, bes îro wek mesûlîyat ji min tê xwestin, ez di nav xelkê Sûriye jî şîrîkê avakirina hêvîkê bim yek. Ez ji bo Kurd îro a ji min tê xwestin, ez çilo parastina Kurd di vê merhela herî de, ev parastin tewazunatê wê gelek in, ez bi kîjan tewazunê bilîzim, ez yanî hêkê xwe têxim kîjan serkê di bê ku ez hisabatê dibikim, ez miletê xwe dajom ber xeterekê û ez dihisim îro, îro tiştin wilo dibin ji ber hala Kurdî hala ne li ser hev e û ew hala ne li ser hev tu meşrûî nane cihînê û kesekî naparêz bil'ekis ez dibêjim îro xeter meztir e li ser cîhetekê ki illeh difikire qerara wê tenê be di re'ya min de meşrû'ê Kurdî meşrû'ek bi haceta hala Kurdî ye ji derveyî wêna em miletê xwe di min xeterek mezin de We illa em bi hev re hevdu biparêzin ez bêjim muwaceha miletekî ew a zehmet e, muwaceha fesîlekî, hizbekî, cêşekê ew a rehet e tim gava îmkanat li aliyê dibê we firadin û spas dikim.